Li Bakurê Kurdistanê hewldanên berfirahkirina lihevkirina partiyên Kurdistanî beriya hilbijartinan careke din zindî bû. Kongreya Civaka Demokratîk Kece de DBP û HDP dixwazin hejmara partî û rêxistinên di lihevkirina Kurdistanê de ji nehan derxin dozdan. Wekî PSK, wekî PAK, wekî Tevger, wekî Hekfar, yani dibe ku ew navê wan naîbîre me kî heye se em bêjin, em dixwazin bi hemûyan re hevdîtan pêk bînin. Rêveberên Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê şaş dibînin ku ev lihevkirina Kurdan bi pêşengiya HDP pêk bê. Ji ber ku HDP xwe ne weke partiyeke Kurdî weke partiyeke Tirkiyeyê dibîne. Li gorî wan ger ev şaşî bê serrastkirin PAK ji bo lihevkirinê amade ye. Em li ser berjewendiyên şexsî û ê grûbî ew ê nikaribin me bikişînin nav hinek tişta. Eger ku bi heqîqet dixwazin ji bo milletê Kurd hin daxwazên milletê Kurd derxin pêş û em bi hev re di hilbijartinan da jî em li ser viyanê hevkariyekî bikin, em dikarin bi her kesê re bikin. Ger lihevkirina partiyên Kurdistanî berfirehtir bibe, HDP dixwaze di meha îlonê de beriya hilbijartinan vê yekê bi deklarasyonek ji raya giştî re aşkera bike û bi vê awayî dengên zêdetir werbigire. Lê beşek ji partiyên Kurdî dixwazin ev lihevkirin bi hilbijartinê re sînordar nemîne û bibe lihevkirineke mayînde. Niha HDP yani piştgiriya ittifaqê dike ji bo ku HDP partî ewawî iddiawî ez partiya temamî reng û denga me şemsiyekî daha berfira me şemsiyekî firetirim ew piştgirî dike ji viyara teşwîq jî dike ot pêşerojê da jî hawê kum got hevkarî û em bêjin ittifaqê di holê dina da wextê çê bibin HDP vî mesajê de ez vekirî me ez piştgirim ji viyara û bi wera tevkariyê dikim. Beriya ku ji bo lihevkirinê bi Hakpar, PAK, PSK û Tevgerê re hevdîtin bênekirin, Koma Xebata Tifaqa Kurdistanî biryar girtiye ku kom xebatên lihevhatinê li dar bixe. Bereya lihevkirinê dê piştî van kom xebatan zelal bibe. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.